Xwedayê mezin û dilovan bînerên hêja xoştivî her cihekê hîn bîneriya me dikin. Dema tu çiye ser deryayekî ber lêvên deryay av kêm dibîtin. Lê eva nûke tu li vêrê dibînî ne derya ye belku cihê peyasên xelkî ye. Dema xelk têtin seredana bazarî diketin eger dem hebîtin yan jî li hîviya kesekî bin tên hindek li demê xwe li vêre diborînin û li havîna li bihara dema dinya xweş vêrê cihê rîniştina xelkî ye û xwarin tête çêkirin. Lê nûke tu neşêy heta li vêre borî. Bîtin me dirêj kir bîtin. Lê em dê vê pirsiyara henê araste keyn. Di baran, barîn û lehiyên vê dumahiyên bajêrê Duhokê de û bi giştî li Kurdistanê xelkî gelek gazinde kirin. Erê piştî bijîn ev baranên henê û ev lehiyên henê hatîne xarê, pêtiviye çi bihête kirin? Ev çi bihête kirin şilayê kê bîtin? Şilayê xelkî bîtin yan jî şilayê hikûmetê bîtin? Geleka xelkî got pêtiviye hikûmet hindek pêngava pavêjîtin. Erê ew pêngave dê çi bin? Geleka jî gotî na wela sîcên xelkî bûyne boçî dê xelk çin xaniya li cihên tecawiz ava kin heta xaniyên wana xirab bin. Geleka jî kufrî kirin. Boçî Xwedê baranê dibarînîtin? Boçî ev barana henê hind ya bi quwet e? Eve jî hate gotin ji layê hindeka xelkî ve. Em dê vê pirsiyarê araste keyn, pêtiviye çi bihête kirin da careka dîtir hind zerer û ziyaniv Dihokê û Kurdistanê nekevin. Berê xwe bidane selaca mijemî de, berê xwe bidane erzaqê min, berê xwe bidane nivînkê min, berê xwe bidane Xwedê xwe em neşe porê xwe dervêxîn. Em hatîn me seredanek bi wan mala kir evên bijîn zerer û ziyan vê keftîn. Em hatîn mala hewe her ew hale ye. Carê kî hatiye seredana hewe kiriye dê bo hewe çi kin? Xwedê du sê kesek hatin yê tilûjnê bûn û elesas got dê bûn got tiştekî tewzî kin bes bo çi neda qelem hibrek lê da wê şîn û çûn. Û heta vê gavê ji kes nehatiye. Ma nebît êk bêtin seredanek tiştek ma eva halî ne tiştek min nemaye. Xwedê he derzî bît nemaye. Nuke li vêrê geleka gotî bo çi dê xelk li cihên tecawiz xaniya ava ken? Xwedê eva ez bi xwe îcar im tê de. Ne mesela ne xelk e ne tiştek e. Yanî eva min îcarê girtî bi 400 hezara. Û ez li dewamê hatîme eva mala min were ne cinsî maye yanî ne tiştek maye xwe pîtaqê di gazê nemayîne. Av heta vêre hatibûye an ku tiştekî li vê malê bijîn yê dirist nemaye ma ne? Xwedê min bi xwe tiştekî wisa nemaye û saet sê şevê ez ji vêre revîm û cîran ez ji xew rakîm wê baranê tofanê min du xilam ketibû hebûn ew jî min te'dayê xilas kirît û hûn ê dibînin çi bi serê me hatî û piştîngî li jina spêdê jî hat evêrê. Ev rû spêdê? Berî roja ewilî wextê baran hatî navê me nivîsand kilawatoş qesta û piştîngî got herin erîda biden û za çi biden heta navê te hewe firityen û telefonê te dikeyin yanî çi diyarî ne heta vê gavê baş ez vê eyalê kî ve bim ez ê kî ve biçim vê gavê ez feqîr û tiştek destê min de nîne. Ev e çend e tu vî xanî ve? Ev e nêzîkî ve heyvek e salî me tê de û ev karî ser jî bi serê me hat. Ev ê di berî nûke di vêrê ve bi serê wan jî hat bû carit çûyî? Ew berî vê jê yekî dî li vêrê bû ew jî bi serê wan hat bû ew jî bi reva xwe ranegeştin çûn û wa jî tiştek hed bi xwe hesil nekiriye heta. Nûke tiştek nema wekî te gotî pêdiviyatiyê di rojan e. Nûke hîn çawa diborînin jiyana xwe? Yek xurfe min a pakijkirî ya tertîp kirî, du sê duşekek min ê dana ez li ser riniştîm. Ev e cara çendê ye ev tişte li mala hewe tê de? Ev cara yekê ye ez taze cida wî matî me yêre. Erê Allah. Te çi daxwaziyek heye? Daxwazî heye harîkariya me bikin û min ev daxwazî heye zetirê dî min nînin. Çareseriya vê yekê ew xwe xelk mecbûr e xwendin tecawiz jî bi xwe ava ketin. Çi etîn bi çi netê ve. Ma bi çi netkirî îdara xelk feqîr e, xelkê çi nîne. Yanî me kirê kiriyê bi dest ma dişkî ve ne şûl e, ne kesb e, ne emel e, ne tiştek e. Yanî ma xwendin tecawiz bi xwe ava ketin her du eyal ket xwe bikete bin ve eyalê xwe bikete bin ve dê ew karî çek asa jî bi serî hêtin. Dima yekê di bi reva xwe re negirt. Hikmetê çi kete çi arîşe bo vî xelkî. Dê bêjte ma ne xanî wê tecawiz e. Başe xanî wî tecawiz e. Başe pa kî ve biçîtin. Ma xwe naçîte bin der û bera da. Pişte bin tiraşa ra. Manê feqîr da xaniyekî tecas bi xwe ava kir eyalê xwe bikete bin ve xwe piçekî îdare ketin. Heke evî xanî jî bi xwe nedanîtin îkcarî eyalî dij ber desta çîtin. Nûke hîn çi dikin li cihê rîniştnawe nivistinawe? Di cihê rîniştname ma xwe rotobet e û av e û em jê pêviya Xwedê ve û çişme nahêtin. Memnûn bû te? Memnûn Xwedê ji te razî bît û bi qenataya ên artî. Evroke li dîv daxwaza xelkî gelekî ji wana ne viya heko dibêjin dêmê wana derkevîtin ji ber hindê me viya em axiftina wana bo xelkî bigihînîn bila dêmê wana nederkevîtin. Xal eve çend e xanî tewe welê tên? Xwedê xale be bo cara çar ya pêncê wisa av dête xanî me. Û carên çûyî tawîza we kir? Neqê na wala neqê destpêkê jî wisa av vê hat me hela me hemî tê jî av bî wisa xanî me ştî vê neqlê xerabtî jî lê hatin bes pa vê neqlê çi neqla ştî vê neqlê lê nehatin xal bes heta êga vê tişek bo me nekiriye her Kes nehatiye dev hewe? Ebed xwedê ne qaymeqam ne mihafiz ne cêgirê mihafizê beşer nehatiye vêrî bi şorta pê ve nehatine vêrî beşerek tewera me ne tişt polîsa pê ve. Tiştê te hewe nenivîsayne ka çi zarar boye? Xaliyê nivîsan hemiyet nivîsan eve bo cara çarê nivîsan û heta êga vê tiştekî diyar nîne. Eve çar car e dinivîsin. Û tiştek bo me nekiriye. Heta êga vê tiştek bo me nekiriye. Eve çar car nivîsan û heta êga vê tiştekî diyar nekiriye. Erê wala. Bo çi yanî gelek cara xelk dibêjîtin ev xaniyên henê ji ber ku cihê wan a yê xelet e yanî bo çi ev tiştê henê? Na wala xal ne xelet e bo çi xelet e ew xelet in. Ew xelet neba nebe çar sal e dibî dibî rîbarî çê kirî çi heta êga vê tiştekî diyar nîne. Em em duristî ew xelet in xal. Ew em xelet bên em li virê nedibîn. Ew xelet e nexwe got derî barî çê kirî çi heta êga tiştekî diyar nîne xal. Em ê di vê nexweşiyê de wele ne bi destê hikûmetê bi destê xwe de mesela lazim e hikûmet jî harîkar be gel me. Nûke pêtivî ye hikûmet çi biketin da careka dî hîn heko bijin ev tiştî henê bi serê hewe neyête ve. Xwedê pêtivî ye hikûmet bo me vê rî barî çêkit xal law çêkit û van malê av daye qerebo kit û û hikûmet vê rî barî baş çêkit û da av nete malê me heye.